Her li ser salvegera edamkirina Şêx Ebdilselam Berzanî ji bajarê Amedê, lêkoler û dîroknas Kerem Serhedî mêvanê me ye. Birêz Dembaş, spas ku tu bûye mêvanê Rûdawê. Ev demeke dirêj e hûn li ser belge û dikomentên Osmaniyan kar dikin. Li gorî belgeyên ku ketine destê we de, çima dewleta Osmanî biryara edamkirin û bidarvekirina Şêx Ebdilselam Berzanî da? Belê. Roj baş. Ez dixwazim di vê roja han de di çardeh meha 12914 de û darvekirina Şêx Ebdulselam sedema salvegerandina wî ez rehma Xwedê ji wî ji temamê şehîda Kurdistanê re dixwazim. Belê. Şêx Ebdulselamê Berzanî kê ye? Ez dixwazim ew ê vê ew ê nîşanê we bidim, hûn jî ji xwe dizanin lê hinekê me Bakur belkî nizanbin Şêx Ebdulselam kê ye. Şêx Ebdulselam kurê Şêx Muhemed e. Şêx Muhemed kurê Şêx Ebdulselam e. Şêx Ebdulselam Kurê Şêx Ebdullah ye. Şêx Ebdullah kurê Şêx Ebdurrehman e. Şêx Ebdurrehman kurê Şêx Tacedîn e. Navê Şêx Tacedîn Mele Bekir e. Şêxtî di Şêx Tacedîn de dest pê kiriye. Şêx Tacedîn kurê Seîd e. Seîd kurê Mesûd e. Mesûd herî bapîrê wan ê jorê ye. Sedema çawa jî pêşî de got darvekirina Şêx Ebdulselam û dewleta Osmaniya. Şêx Ebdulselam dema ku Şêx Muhemed û nefyê Bakurê Kurdistanê şarê Bitlîsê dikin, Şêx Ebdulselam wî çaxî hê piçûk bûye. Şêx Muhemedê bavê wî wexta ku dizvire tê Berzanê û zehf berdewam nake diçe ber dilovaniya Xwedê. Şêx Ebdulselam wî çaxî dikeve şûna bavê xwe. Şêx Ebdulselam merivekî hem Netewî hem oldar hem jî zanyar bû. Temam eşaîrê Kurdayê bi zafî li hev civandin. Gelek tiştên nû. Ça ku we jî got dibêjin reform. Milk bi taybetî ji holê rakir û ax li cotkara bela kir. Qeler û zewacê bi zorî ji holê da rakirin. Têkiliyê civakî gorî esasê edalet û wekheviyê da anî holê. Li her gundî mizgeftek ava bibe gerek. Li gel îbadetê olî divê ev der wekî navendê civî jî cihê sulh û lihevhatinê gel be. Û xala şeşa lijnekî ku muşkilê gund çareser bike were avakirin. Xala hefta jî her eşîreyê hêzê çekdar bêne amadekirin û kesekî berpirsyarê serokatiyê wan bike. Di vê demê de têkiliyê rêxistina Kurda wekî Kurd û Tealî Cemiyetê, wekî Hêvî Cemiyetê, wekî Şêx Mehmûdê Berzencî, wekî Şêx Ebdulqadirê Nehrî, wekî Simko Axayê Şikakî bi va re hevdîtin hate kirin. Di 1970 de li gundê Birîfkanê di mala Şêx Nûrmihemedê Birîfkanî de civakî tê damezrandinê. Di wê civatê de gelekî eşaîrê Kurda jî qebûl dikin û manîfestokî yanî daxwazîkî xwe dişînî ji bo Osmaniya. Di va daxwaziyê xwe de tiştê merfatî, tiştê heqîqî dixwazin. Yek jî dibê pêwîst e di herêma Kurdî de zimanê fermî zimanê Kurdî be. Xala dudiya perwedî bi zimanê Kurdî bibe. Xala sisiya Qaymeqam û mudirê nehya û karmend bi zimanê kurdî bizanin. Xala çara dînê dewletê ku îslam e divê hukum gorî şerîetê be. Xala pênca zerîbaya ku tê standinê divê li Herêma Kurdistanê bê serfkirin. Van manifest wê manifesto Baş mamoste, baş e. Yanî di belgeyên ku li ber destê wan de ew belgeyên dewleta Osmaniyan yê ku li ber destê wan e. Ev sedem in ku wisa kirine ku dewleta Osmanî wê demê biryarê derxîne ku Şêx Ebdiselam îdam bike. Belê belê ji ber wî Şêx Abdus dewleta Osmaniya eskerekî giştî dişîne ser. Lê di wir de dewlet eskerê leşkerê Osmaniya mexlûb dibin. Mecbûr dibînin sulhê dikin. Sulh di mabeyna Şêx Abdusselam dewleta Osmaniya de tê kirinê. Ew ê biryarê sulhê jî Çend xalê ew in girîng in. Xala yekî divê leşkerê hatine dîlgirtin ji her du aliya werine azadkirin. Hem leşkerê Osmanî hem leşkerê Kurda. Xala dudiya ev xanmanê ku Osmaniya şewitandine gerek bedelê wan were dayîn. Xala sisiya leşkerê Osmaniyan bes hejmarekî hindik li Kurdistanê bimîne. Tu muşkil muşkilê dîn û nav her du aliyan de namîne. Esad Paşa dibe waliyê Mûsilê. Têkiliyê Osmaniya Kurdan bi xweşî berdewam dike heta sala 1912 şerê Osmaniya li Balkana dema ku dertê Şêx Ebdulselam têlgrafekî bi wasa Sewfet Begê dişîne ji babê Alî re. Ev bidime ber kamerayê ev têlgrafa Şêx Ebdulselam a ev e di Arşîvê Osmaniya de qeydkirî ne, bi fermî ne qeydkirî ne. Eva têlgrafa Şêx Ebdulselam e ji dewleta Osmaniya re dişîne. Baş e. Çi di vir de? Di vê de bi kurtaniye bêjim. Belê. Dibê belê. Belê kerem ke. Di wê belgeyê de çi hatiye gotin kerem ke. Vê têlgrafê de He, vê telegrafê de ahîna dibêje. Dibê ez anha bi Osmanlî ez ê bi Kurdî bizvirîm. Dibê ez anha li Ekre, Akriyê me. Dibê li, li Barqana muharebe çêbiye, memûrê mehelî mirîda ji min re gotin. Ez pir misterî bûm, ez dilxûn bûm. Min got, ji xwe re got, min got bo çi birayê te yê dînî di herbê de nin, tu li vê derê rehet rehet sekinî. Dibê Min rabû bê telgraf nivîsî, min 12,000 neferê sîlahşor hazir kirine û ez bişînim alîkariya birayê xwe yê dînî. Lazim e hûn serbazekî Osmaniya bi tevê deh nefera bişînin ji bo rêberiya wan bikin. Li ser Heleb û derbazî behrê bin werin Balkana an jî li ser Wan û Erzurmê werin. Baş. Ev têlxirafa ku ji Osmanlê re dişîne li hemberê wê têlxirafê. Eva jî eva jî bersîva Osmaniyan e. Ez dîsa nîşanê we dixim di qeydê Osmanlê de arşîva Osmanlê de qeydkiriye. Di vir de dibêje kî sebebê bu'd Dibe 12 bin askerin harbe gönderilmesi mesafenin bu'dî yanî dibe mesafe ku dûr e ne mumkin e. Jê teşekur dikin yanî sipas dikin. Li ser wî eva jî dîsan bidin ber kamerayê lê binihêrin eva jî di qeydê Osmaniya de di arşîva wan de qeydkiriye bi tewqîa Sultan Mihemed Reşad Belkî hûn jî dibînin. Belê. Û Sedreazem wezîrê navxwe. Evara jî jê re dişînin dibê em hem ji te teşekur û sipas dikin hem jî nîşanekî dine Şêx Ebdulselam. Berzan Şêxî Ebdulselam Efendiye dördüncü rutbeden Osmanî nîşanî i'ta edilmiştir. İş bu idare-i seniye icrasına dahile nezareti memurdur. Tewqî Muhammed Reşad, Sedreazem û navxwe. Yanî rutba çaremîn di dewleta Osmanî de herî ya mezin Baş. rutba çaremîn e, Baş. nîşana çaremîn e dine Şêx Ebdulselam ji bo xatirê ku ev ê fedekariya 12,000 leşker dike. Baş, birêz, gelo. Gelo kê îxbarî wê demê, kê gelacî li ser Şêx Ebdilselam Berzanî da Osmaniyan, Şêx çawa hate girtin wê demê? Belê. Li ser vê hetanî 1913 pir xweşî derbas bû di nava leşkerê Osmaniya de nava û leşkerê Kurda de. Lê dema ku Silêman Nezîf Silêman Nezîf wexta ku bû waliyê Mûsilê, Silêman Nezîf mervekî Îttihad Teraqîcî bû. Yanî Jon Turk bû. Silêman Nezîf, Ziya Gökalp, Abdullah Cewdet ev hersê eslê wan Kurd e lê bi xwe Kurd qebûl nakin, Jon Turk in. Lê wê demê Silêman Nazîf bi wasita ew ê ez hez nakim ewî navê wan bêjim hine eşaîrê Kurdistanê mektûba dişînin ji Bavê Alî re di aleyhê Şêx Ebdulselam de. Navê wan eşaîra jî heye di arşîvê de qeydkiriye zeman were dem were em ê wana jî bidin nîşan. Şikayet dikin Silêman Nazîf jî bi tehrîka wan ew şikayet dikin. Wê demê 6000 leşkerê Osmaniye hicûmê ser Şêx Ebdulselam dike, şeş heb jî top in û Şêx Ebdulselam wê hingê derbazî Rojava Kurdistanê dibe. Ça ku we jî pêşî de got bi wasita Ebdulrezaq Bedirxan û Simko Axa diçin Tiflîsê bi rêberê Rûs re axiftin dikin. Lê wexta ku dizvirin tên hê di nav erdê Îranê de nin. Li wê derê eva tiştekî girîng e, eva jî têlgrafa wan e, ew ê dîsa bidin ber kamerayê. Eva li Darul Darul Eman, gundekî navê Darul Eman qeriyesi de Şêx Celadîn vê têlgrafê ji Osmanê re dişîne, dibê eger hûn Meaşekî baş, rutbekî baş bidine min, ez ê Şêx Ebdulselam bidime dest. Lê hêviya wî namîne, Şêx Ebdulselam tê li Gencegînê gundekî rojhilatê ye û dibe mêvanê Sofî Ebdullah Îbrahîmî. Û ew jî mirîdê mala şêx e. Dibe mêvanê wî bi tevê sê heb hevalê xwe ve. Êvarê nan dide wan, wana radizîne, gazî mervê xwe dike, wana di xewê de digire û ixbarê dide Wanê li eskerê Osmanî wê wextê Fewzî Çeqmaq sûbayekî hê ciwan bûye û tîne wana hilde dibe Wanê. Baş e. Wanê. Baş. Waliyê Wanê têlgrafekî ji belê. Baş. Yanî li Wanê hat girtin yan jî li Rojhilatê Kurdistanê hate girtin? Li Rojhilatê Kurdistanê hate girtin û xeber dane eskerê Wanê, Wanê hat ji wira hilda bire Wanê. Li Rojhilatê Kurdistanê mala Sofî Abdulayê Îbrahîmî de hate girtin. Waliyê Wanê têlgrafekî ji Silêman Nezîf re dişîne ji walî Mûsilê. Dibê ka evê wan çi ye? Ka sûcê vana çi ye? Em bi çakî vana muhakeme bikin. Silêman Nazîfê xayîn hemen cewab de dibê na dibê li wira mehkeme nabe. Hûn ê wana bişîne vira ez ê wana mehkeme kim û Silêman Nazîf wana dixwaze û Fewzî Çeqmaq Şêx Ebdulselam bi hersê hevalî va hilde tîne Mûsilê li Mûsinê û mehkemekî Baş e gelo ti belge dîkoment hene ku tê de behsa belê ti belge dîkoment hene ku tê de behsa dadgehkirina Şêx Ebdulselam Berzanî hatiye kirin? Belê a eva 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 biryara edamê Şêx Ebdulselam e min da ber kamerayê her her hûn dixwînin. Eva ew ye, eva jî bi îmza tesdîqa dîsa Mihemed Reşad û Sedreazam û Herbiye Nazirî. Baş. Herbiye Nazirî bi ewa wan e tesdîq kirine û edam kirine. Di vir de tiştekî girîng Di vî qerarî de Nerwe qeryesî. Nerwe gundekî her hal ew ye li Duhokê ye. Mihemed, Elî, kurê Mihemed evana jî têne edamkirinê. Evana wicahen qederekî din ê ji xeyrê van jî xiyab en. Yanî hazir nebûne disa. Biryara edama wan didin. Baş e, gelo Şêx Ebdilselam li dadgehê çawa berevaniya mafê miletê Kurd kir di dema dadgehkirina wî de? Belê, dema ku Şêx Ebdilselam dibêjin tu çi dibêjî? Dibê ez Mirina min li ber çavê min nayê. Jiyana min li ber çavê min nîne. Ez dizanim ku ji vê demê şûn de êdî tiştekî ku ez bikim li hemberê we tune û ez ji mirinê re muheya me, hazir im. Çi ji destê we tê bikim. Yanî hetanî ber edamê Şêx Ebdulselam tawîz nedaye. Baş. Gelo ti baş. Wan di arşîvê de mewcûd in. Baş. Gelo ti mirovekî Kurd weke dadwer, weke qazî beşdarî wê dadgehkirina Şêx Ebdiselam Berzanî bûye di wê demê de? Ew ê jî Kurdê wê derê beşdar bûne. Kurdê li Mûsilê beşdar bûne. Lê ez dixwazim evê jî bînme ziman li ser Silêman Nezîf. Silêman Nezîf xelqê Diyarbekirê ye. Pirsyarekî we jî herhal li ser wî ye. Xelqê Diyarbekirê ye, kurê Seîd Paşa ye û diya wî jî navê Ayşe ye, qîza axakî Kurd e û bi destê Silêman Nazîf, bi destê Kurdekî Şêx Ebdulselam tê dardakirinê. Ê baş bi nerîna te sedem çi ye ku Osmaniyan dadwerekî Kurd ji Amedê, ji Diyarbekirê ji bo dadgehkirina Şêx Ebdilselam Berzanî anîn ku tê gotin heman dadwerî biryara bi darvekirina Şêx Seîdê Pîran jî dabû û ew dadwer xelkê Rewandizê bû? Belê belê dibêjin gotinekî me Kurda heye dibê kurmê darê ji darê nebe zewala darê tune ye. Belê Şêx Ebdulselam yê ku edam kir û yekî Kurd e heta yê beriya waliyê beriya wî de ew edam nedikir. Lê Silêman Nazîf Osmaniya zanî Silêman Nazîf Jon Tirk bû ew şande wir pê dane edamkirinê. 1925 de jî Elî Seîb Elî Seîb jî û Kurdê Rewanduzê ye. Hûn dizanin li ewa Tirka de serleşker bû yanî zabit bû. Bi destê Elî Seîb jî Şêx Seîdê Pîran bi tevê 424 heb Kurdê navdar dane dardakirin. Belê. Baş e, li gorî te hîç navekî nû, ti navekî nû heye ku te iktîşaf kiriye yan te dîtiye di nava wan dîkoment û belgeyên Osmaniyan ku te keşf kiriye ku alîkar bû ji bo girtina Şêx Ebdilselam Berzanî û wî bidin destê Osmaniyan? Belê, belê heye min pêşiyê de xwe got min got ez hez nakim niha ew ê wesîqê bidim nîşan, navê wan meriva jî tev tê de nivîsiye û ew ê wan jî heye yanî muhrê wan tewqîq dibêjin ya îmza. Navê wan çi ye mamoste Kerem? Îxbara Şêx Ebdulselam kirine û ew di rojê were ez ê bidim nîşan ez hez nakim navê wan niha bidim nîşan. Baş. Rojê were em ê ew jî di arşîvê de mewcûd e. Baş e, gelekî spas ji Ameda Bakurê Kurdistanê Kerem Serhedî, lêkolîner û dîroknas tu mêvanê me bû zor spas.